Navê min Mihemed e, paşnavê min Qiziltepe ye. Yanî pênc dunem e ez di vira de keyetiya xwe didim meşandin. Yanî bi gona mesele em bibêjin xaniya bi gora bînaya 167 bînê me giran bûn, 212 bînê me jî orte bûn yanî orta xisalî bi zimanê tirkî were bûn. Ez texmîn dikim nêzîkê 8-9 hezar kes yanî cê xwe guherîn. Ana li kune çûn ku derê? Yanî gelê bi piranî çûnî gunda. Çimkî di nava bajêr de xanî jî nedihatin dîtin. Kiriya xaniya 800 de çû 3 milyon. Erê, îca vê bandora xwe çawa ser hilbijartinê dike li gor Yani bandora ser hejmaratinê yani gerçek jî kî li ku be giştên dengê xwe davêjin. Di wî agir di wî millet pir duyarlı ye. Kî li ku be tê dengê xwe davêjin, tên sanduqê. Belkî we jî mînakî ji vê şê de em li viran sê heb zivistanê me hene yanî mektebê me hene li sê ciya deng tê avêtin. Nêzîkî 22,500 û tişkî kesê deng davêje. Yani pir ilgiyakî bilind heye, pir gel tê dengê xwe davê, li êdikî li bajarê dûr bûn jî do êvar den giş hatine ji bo dengê xwe bikar bîne. Em viya dixwazin demokrasiyê qezanmiş bikin û însanî qezanmiş bike û serketin ji her kesî re dixwazim.